ku îro li Qamişlo jiyan dike bi kurdê wê. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî di şahiya sedsaliya damezrandina bajarê Qamişloyê de axivî û diyar kir ku gelê herêmê bi tevahî pêkhateyên wê ji zêdetirî sedsalî ve bi hev re jiya û avakirina bajêr dirêjahiya çandên gelê herêmê û pirrengiya wê ava kir. Ebdî amaje bi rejîma Be'sê û desthilatên xwedî siyasetên şofînîst kir ku di dirêjahiya salan de wan siyasetên guhertina demografiya herêmê û erebkirina wê kirin. Ebdî da zanîn ku rêveberiya xweser di dirêjahiya 15 salan de li hemberî van siyasetan û vegerandina nasnameya herêmê xebitî. Ebdî bal kişand ser ku herêm di salên borî de şahidê şerekî hovane bû û xelkên wê li hemberî van êrîşan parastina xwe kir. Bi wê re Qesedê hat damezrandin û ev hêz di encama berxwedana gel de hate avakirin. Di axaftina xwe de Ebdî destnîşan kir ku hilweşîna rejîma Be'sê û destpêkirina avakirina Sûriyaya nû qonaxeke cuda ava kir û got, Biryara tevlîbûna li Sûriya nû li ser bîngeha peymana 29 ê Çileyê hat. Entegrasyona saziyên ewlehî, leşkerî û îdarî yê ku di salên borî de hatine avakirin, tevlî saziyên dewletê dibin, nasname û destkeftiyên xwe parastîne. Ebdî got, Qonaxa entegrasyona saziyên leşkerî, ewlehî û îdarî di nava saziyên dewletê de bi dawî bû û ji îro pê ve dest bi qonaxeke nû bû. Ebdî bang li xelkê herêmê kir ku saziyên bi fedakariyên şehîdan hatine damezrandin biparêzin, xebata piştgiriya wan bikin. Mezlûm Ebdê şervanên hêzên Kurdistanî yên li kêleka Qesedê li dijî êrîşên li ser herêmê sekinîne bi bîr anîn û tevahî kesên li kêleka gel sekinîne û di oxira parastina wî de şehîd ketine silav kir. Ebdî peyam da xelkê herêmê û berxwedana di 15 salan de silav kir. Di dewama axaftina xwe de Mezlûm Ebdê diyar kir ku têkoşîna di oxira misogerkirina mafên gelê Kurd û tevahî pêkhateyan de dê bidome û dê qonaxa bê şahidê xebata siyasî ya zêde be ku mafên rewa di destûra Sûriyeyê de werin misogerkirin. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî di dawiyê de wiha got, Qamişlo dikare bibe navenda çand, siyasî û pirrengiyê û bang li tevahî pêkhateyên herêmê kir ku bi hev re di oxira siberojeke aştiyane de bixebitin. Navenda siyasetê, navenda a geşbûnê li tevahî Sûriyê û ji bo ku Qamişlê di aramiyê de, di aştiyê de jiyan bike.